Hevalên zêde ezîz, kurdperwerên hêja. Ez vê gavê yê li serê çiyayê Şingarê me. Diyar e wek hûn hemî dizanin duhî Partiya Karkerên Kurdistanê anku pkk li gel YPG rabîne bi şaşiyeka gelek mezin ew jî dibêjin em ê kantonekê li Şingarê dirust dikin. Wek em hemî dizanin Şingar beşeke ji Başûrê Kurdistanê û ev e serê 70 sala 80 salane Başûrê Kurdistanê xebatê dikit, berxwedanê dikit, xwînê dirêjit bo azadiya Şingarê û hemî bajarên Kurdistanê. Wek em temî dizanin mixabinî ve ku sala par Daişa hêriş kirin ser Kurdistanê li Rojavayê Kurdistanê û Başûrê Kurdistanê jî. Daiş dijminê me hemiyan e. Dijminê hemî partiyên siyasiyên Kurdistanî ne. Daiş ne bi tenê bes dijminê Partî Demokratî Kurdistan e yan dijminê Partiya Karkerên Kurdistanê ye yan hizbên dî ye. Dijminê hemî miletê Kurd e. Lewma ew siyaseta PKK nûke peyrew dikir li Başûrê Kurdistanê û dibêjit em ê kantonê li Şingarê çêkin siyaseteka gelek xelet e. Lewma em nûke li gel hevalekê YPGê ne. Ev hevalê he çekdar e li gel hêzên YPGê û li çiyayê Şingarê ye. Diyar e ez û ev hevale me piçekê minaqeşe kir. Ew jî dizanî ku siyaseta PKK duristkirina kantona li Şingarê siyaseteka xelet e. Siyaseteka şaş e. Lewma em ê çend pisyareka jê kin. Diyar e vî hevalê jî çav çavê xwe girtîne ji ber diyar e çend egerekên siyasî hene lewma û neşêt nav çavê xwe jî diyar bikit. Heval destpêkê tu bi xêr hatî. Serçavan. Heval tu xelkê kîjan bajarê Kurdistanê? Diyarbekir. Amedê, Diyarbekir. Serçavan. Heval pirsa me ji te re ev e, nûke tu li serê çiyayê Şingarî û tu li gel bêjin YPG, PKK. Tu çi dibêjî ji bo ku PKK biryar daye kantona dirust bike li Şingarê? Nûke destpêkê hatina me bûna ser çiyayê Şengalê bûna parastina gel bû em bêjin. Nabûna kantona avakirine û tiştê wisa. Belê. Em bêjin yanî em vê qas sal em Tirkiyê de şer dikin. Eger em kantonekê ava kin pêwîst em biçin Diyarbekir de em ava kin, biçin Riha de ava kin, biçin em bêjin Îranê de ava kin. Em bên ev jî partî em bên elama Kurdistan her bûna xelkê Kurdistanê vê qas şehîd dan, vê qas jî enfal em bêjin dan. Yani tiştekî zehf şaş em bên kanton avakirin Şengalê de yani neheqê me em vê qas vê qas pêşmerge Şengalê şehîd ket, vê qas pêşmerge em bên başûr de xûn rijan şehîd ketin vê qas sal şer tê kirin em bêjin. Yani PKK wisa ti heqê xwe nîne em bên kantonekê Kurdistana başûr de ava bike. Wekî min gotî bira biçe Dêrsimê de ava bike, bira biçe Diyarbekir de ava bike, yan bira biçe em bên Kobanê de ava bike. Nika roja hîro em bêjin pêşmerge çûne alê Kobanê, çûne alê YPG ye. Yani pêşmerge jî çima nabêje em em jî biçin Kobanê de kantonekê binde ava kirin yani. Em em bên pêşmerge jî çûne Kobanê, orada jî şer dikin. Pêşmerge jî em bêjin em kantoneke em ava kin, Kobanê jî îdî ame. Yani ev wekî dibin tiştekî şaş e. Ne ew kirin yani eger wekî çekdarekî PKK, çekdarek HPG me eger ev siyaset bê berdewam kirin em bêjin ev tişt bê berdewam kirin yani kanton Şengalê de bê ava kirin ez xwe ne hêzên HPG derkevin bê min ne pêşmergan e. Çima yani viqas pêşmerge em bên Şengalê de viqas em bên Zimara de viqas cihê dîn de gelek cihan de şehîd jî dan, ew jî dan, mal jî ew bûn, zarok jî hatine kuştin. Bes bûna axa xwe dest bixin. Em bên roja îro jî PKK em bê wa disê şehîd dan, disê ew dan divê em kantonekê ava bikin. Yan yan bira divê bira Şengal bibe herêmeke serxwe. Yani çawa Şengal bibe herêmeke serxwe yani em bên hema viqas viqas piştî viqas xûn piştî viqas ew em bêjin bibe herêmeke serxwe tiştekî şaş e yani. Yani pirsyara me niha ya serekî ev e. Yani eger PKK di siyaseta xwe de ya şaş û xelet dibêje ku em ê kantona li Şingarê dirust bikin. Eger berdewam be tu wekû bêjin çekdarekê YPG, PKK helwîsta te wê çi be? Helwesta min yani em bên belkî ez neşim wê siyasetê ez bên hemî bedil bikim. Ez kanim nê vê siyasetê derkevim. Yani kanim ez bêjim êdî nê PKK de nabînim, nê HPG de nabînim. Êdî bê me nê pêşmergan. Yani wekî dî em bên êdî ew çi dikin bira boy xwe dikin. Yani bira êdî wekî dibin şerê bira kujî nezîvire. Yani yek biçit birê xwe bikuje yan biçit bavê xwe bikuje ew ne tiştekî baş e. Em bên ez nê vana derkevim ez bê me nê hêzên ew e. Bijî destê te. Ez dibêjim bo PKK wekû ev hevalê PKK dibêjit herin kantona Amedê û Dêrsimê û Orfayê û Mardînê kantona çêkin ne werin Şingarê kantona çêkin. Bijît Kurd, bijît Kurdistan, serşorî û neman bo dagîrker û nehez û neyarên Kurdistanê.